Li Almanya li bajarê Magdeburg xortekî ji bajarê Hesekê bûye berbijêrê Partiya Sosyal Demokrat, SPD, di hilbijartinên bajarê Magdeburg de di rêza yekem de a lîsta hilbijartina de cih digire. Aram Bedre piştî ku şerê Sûriyê dest pê kir sala 2013 koçberî Almanya bû. Ew xwendekarê beşê karê civakî ye. Zanistên civakî û endamê Encûmena Rêkxistinên Penaberan e li eyaleta Sachsen-Anhalt. Aram Bedir li gel min e, berbijêrê hilbijartinên Almanya ji bajarê Magdeburg. Aram xêr hatî. Eva baş mamoste. Serçavê min. Aram programa te ya hilbijartinan çi ye? Destpêkê de ez meha Remezanê li we û temaşevanê dengê hêja pîroz dikim û ez bi hêvî im ke heyvek bêjî bi serkeftin bê û heyvek xelk hemû mirovê xelkê xelk hemû bi bi jiyanekî xweş derbas kin. Bernam bibûre. Bernameya min î hilbijartin wekî mirov li Almanya dijê dibêje her kes li vê welatî her kes li vê welatî li yasayî Almanî wek dibêje bi cî tîne û îhtiram dike. Jiyanekî xweş bibîne yanî em rên rên ji wan vekin ki derbas bin li li wek bêje li li hînî siyasetî û û li heme cihê civatî. Belê. Baş e. Ê min wek wek belê kerem. Kerem ke kerem ke. Wekî wekî penaber min wek bêjî piştî 10 salî min dît ke piştî taban mero ziman xweş tiştexile mero ziman fêr dibe ge mero wek bêjî ew întegrasyonê a serkeftî bîne li ber çavê xelkî ême em jî wek bêjî Xelk li vî welatî dijîn, em em jî îş dikin, em kar dikin, em dirin zankoyê, em dirin mektebê, em jî dengê me jî bera xuyanê bi û li ber wî hawî û piştî 10 sala min got ez ê têkim nav mecalê siyasî û wek bêjim em ê rewşekî xweş bi dest pê xelk pêş xelkê bikin. Şansê te yê serkeftinê çiqas e? Wala ez dibêjim ez bi hêvî min ke şansekî xurt bê lê li ber partiya me xwedî hêzekî siyasî xurt e li Almanya û xelk xwe li dora wî digirin yanî xelk wî nas dikin û ême wek dibêjê li hînê li bajarê me li herêma me nî Sachsen-Anhalt Partiya a Sosyalî Demokratî ew jî şirîkekî hikûmetê ye ew jî çend wezaretên min destî wî de ne û xelk xwe dorayî digirin û êm jî wekî penaber dixwazim şanî xelkê kim ino yanî ew tiştên tên gotin ji qibelî faşîstina ji qibelî xelkî Yemenî li vê de li Almanya ne rast e. No vay penaber jî Întegrasyona a serkeftî jî ji di jiyanê çê dibe di vê civakiyê de. Aha, Aram ez niha li plaketa te dinêrim. Deine Stimme für deine Stadt ne? Yani dengê te ji bo bajarê te ye. Magdeburg, Aram Magdeburg yek ji wan bajaran e ku gelek êriş diçin ser koçberan. Yani bajarekî naskirî ye ku ew lê gelek in yanî meselen rastgir lê gelek in û gelek caran kampên koçberan jî li wê derê hatine şewitandin. Xeter li Magdeburg metirsî li ser jiyana koçberan heye hîn? Lê berî teqrîba berî du sala sê sala jî wek bijî xeterî hebû yanî û anha jî heye ne li Magdeburg tenê li herêma Sachsen-Anhalt ya hemû heye lê ew jî wek bêjî ne tiştekî nû ye yanî ev e wek bêje rasîsmus wek bêjî yanî hînî Almanya Şerqiyê teqrîben ev zêdetirî 20 sal e yanî tiştekî nû û teban jî piştî ev partiya AfD'ê ketê li ser serokatiyê dî jî yanî tirsin hene lê wek dibêje li ber vî hawî mero timî yanî dibêjî ino bara xelk jî xwe ne hew bes xwe biparêzin bara xelk jî bi şanî kin ino em jî bi serkeftin di vî welatî de. Em karin bi pêş ve bên û em jî dengê me jî heye. Min yanî wek bêje heta ana ew xeterî mezin min nedîtiye. Yani ez a rastiyê jî bêjim xeterî mezin min nedîtiye. Xelk diştexilin, xelk dibêjin çima hûn li vê de hûn li vê de çi dikin û ême jî wek bêje ji karê me nî siyasî em dixwazin şan bikin û em jî narin, em jî em jî mirov in li vê welatî û em jî di vê civatê civakê jî kar dikin û îş dikin belê kerem. Hejmara Kurdan li wê derê li gor tu agadarî li Sachsen-Anhalt yan jî li Magdeburg gelek e? Icmarî Kurdan yanî ne gelekê li nav statîstîkên yê yê hikûmetî Kurd gelek cara bi navê wek bêjin nav erqamê siyasî de Sûrî de û yan yan Tirkî de tên xuyanê kirin. Lê xelk jî Kurd jî xwe li nav xwe li hev digirin yanî çend Organîzasyonî Kurda heye li Magdeburg, yek ji wan jî li Dessau heye û li Magdeburg jî jî xelk jî dirin civata xwe civat civat hevdu civên û Newrozê çêdikin. Berî du roja jî roja heştê Adarê jî çêbûbû li Magdeburg pîreknê Kurda li hevdu civiyan û tiştekî wek dibêjî yanî kêm e ne zêde ye. Ji bo koçberên Kurd wê tu çi bikî eger tu hatî hilbijartin? Ji bo kesên ku dengê xwe bidin te. Ji bo te yanî meselen koçberek li Magdeburg be bibêje ez dengê xwe bidim Aram wê Aram ji bo min çi bike? Belê rast e. Spas ji bo vê siwalê, ji bo vê pirsiyarê yanî pirsiyarê gelkî gelkî zarûrî ye. Wek te got yanî li Magdeburg ew herêmê Sachsen-Anhalt yanî nerîna wan nerîna xelkê wê ji koçberan ne gelkî baş e. Li ber vê tiştî jî yanî partiya AfD jî ketiye gelek ciyên ciyên xurt û wek bi ciyênî karên qerara xwe bidin. Li ber vê tiştî jî em jî ke partiya SPD ke partiya Demokratî Elmanî Em em dibêjin no em vê riyê bigirin li AFD'ê li xelkî êk dixwazin beran koçbera bidin û em jî dixwazin ji aliyê xwe de jî gi bernameya min ez jî rê vekim ji koçbera rê vekim ji xelkê re gi gi dengê xwe bidin gi dengê wan bigihên xelkê xwedî xwedî qerar deng xelkê Hikûmetê Nûvayê rewşa me di vê cîhanê de nexweş e. Em dixwazin cîhana xwe bi pêş de bi bê tirs û bê bê wek tu dibêjî bê bê tirs û bê xeter yanî em em berdewam bikin. Belê gelek spas Aram Bedir berbijêrê hilbijartinên herêmî li Almanya ji bajarê Magdeburg. Mala te ava. Zor spas. Siz.